Hevkarê me Nayef Remezan li nahiya Kanê Mase û li hember gundên Kêste û Çelka Mesîhiyan û Çelkê Pawekê raste raste li gel me be zanyariyan li ser rewşa dawî dete me. Nayef ez tême cem te ji sibê ve bêdengiyek hebû aramiyek hebûye. Niha çawa ye? Şehyan beriya 10 deqe çarêkeke dibîtin ew aramî û bêdengî nema li serê kêste du top Tirkiye li serê kêste dan. Li pişta kêste jî dengê topa dihat û niha jî bêdengî ye. Duhî agir hebû bi aqarê gundê kêste heta nêzîkî gundî jî hat lê evro ew agir nemaye. Ne ji ber hindê ku topbaran nebûye belku ji ber hindê ye çunke aqarê gundî hemî sot. Yanî ew ê pêş çav bîtin. Hemî sot ye û ji nav çûye ku rez û baxê wan in, mêşê wan yê tingvînî di nav da bûn. Gundê Çelkê jî yanî aqarê wan yanî ew ê nêzîk gundê Kêste ew jî sot ye. Lê vî rexî ne ji ber ku zêdetir dewrûberê di gundê Kêste dêne topbaran kirin û bordûman kirin. Xalê serbazî yê Tirkiye li serê zinara Kêste wekî duhî jî di dîmenên nêzîkên xalê serbazî me girt. Tomarkirîn li milê Redê û li zinara Kêste yanî li her li pişta gundê Kêste heta ku hindav Hirûrê pênc xalêt serbazî danayne Tirkiye ve ji bilî ewa ku dikevîte beramberî gundê Kêste pênc xalêt dî yêt serbazî danayne bi taybetî ew xala serbazî ya hindav gundê Hirûrê li wêrê Tirkiye mijîlî duristkirina cihên xwe bûn li her xalekê jî ji van xalan Kamîreyên çavdêriyê û herwesa bircêt muraqibê danayne. Ev dîmenêt ku niha jî diyar ev e êkê ji wan tunelên gerîlayên PKK ye li serê zinara Kêste ku duhî jî Tirkiya gelek top li derdorên vê tunelê dan li serê zinara Kêste ye ev tunêle. Tunêleka dî jî li xarê heye ya gerîlayên PKK ku Li nêzîk gundê Kêste an ku beramber gundê Kêste yanî ji ber topbarankirina wê tunêlê ev e êkcar bûye sedem ku yanî sacme diçine nav gundê Kêste û herwesa agir berdibîte aqarê gundê Kêste. Em ê li rewşa gundî li ser zardevê êk ji akinciyên gundî werbigrîn. Kak Mehmûd dembaş. Di van her du roja bû me behsê rewşa gundî bike piştî gund vala bûy. Nûke rewşa gundî çawa ye? Yanî nav gundî tê de topbaran kirin yan jî çawa ye? Belê gelek spas bi hawê rêzdar û ezîz. Elbetê gund bi xwe bi xwe nehatiye topbaran kirin lê etrafê di gundî ku ew ê hizrê dikin gerîlayê pkk li dewrûberê di gundî hena nav bîstana filana gelek tête bombaran kirin we duhî jî her wekî hewe jî dîtî agirê wan dewrûbera ketibû aqarê wan sotibûn lê elbetê zor cihê daxê ye bo mêşê di hêgvînî ku piranî ji gundiyê di me neh deh maleka pitiriş hizar mêşê di hêgvînî ji nav çoyne we neşiyane rizgar ken lê elbetê duhî li dewrûberê ewê dî jî hirorê jî her wesa topbaran hebû. Nizanim ku ecebe Tirkî çi li ber e we çi ro pirî ev minteqe hemî bombaran diketin û rojane jî bombaran diket we li cihê xwe sekiniye. Çar pênc xalê te ew êdî deynayne her wekî te îşaret bide ser hindavî Hirorê, geliyê Bîbiyê li serê zinara Kêstel, Gupkî û herwesa jî li ew êdî Girê Mitlê û herwesa li Deşta Redê pênc şeş xalek deynayne lê elbete aya Tirk divê texîr ket hema wek wek ewêdiya me wek kerameta me Kurda li vêre bin pêk dewrûberê di nêzîkî gunda bombaran ket yan ne aya divê tin hêrişê biket ya me me ev pê zanî nediviyana bi rastî. Spas bo we û hîn birane û. Bes pirsiyareka dî di du rojên derbas bûyî em wek tîma Rûdaw li vêre bûyîn yanî carna xelk diçûn kelûpelê xwe diînane vê rexê û dikirin. Ev ro ew yek maye çunke behsa yekê dihate kirin ku îdî rêk bi xelkî nayête damjtin. Belê gelek spas, rast e. Her çende ew seytera hinê ya Heres Hudûd e peywendî min kir kayî Zekî. Got em hez dikeyn êdî kêm biçine gundî çiko tiştê di hewlatiyayê di xaniya ve xelkek em îcazê bideynê biçin vêca sobeyê tiştê twane bêne dizînê û me arîşa çêkin. Ji ber hindê piraniya tiştê di xwe înayne lê elbet ê hêşta geleka jî mayne. Bo nimûne cihû war nîn ku aya tiştê di xwe kî ve bîn û kî ve bibine hişkayî. Gelek baş e Kak Mehmûd Kêste gelek spas. Şehyan yanî xelkê gundê Çelkiya Krîstiyana jî wekû gundê Kêste aware bûyne. Helbet Tirkiya yanî digel destpêkirina vê operasyonê çendîn caran yanî daxuyanî ragihandîne li Wezîrê Navxwe yê Tirkiya Silêman Soylu, Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiya Bi taybetî li sîhê vê mehê Silêman Soylu ragihand ku armanca wan an ku hedefa wan e li Metîna jî belê li meha derbasbûyî li Metîna jî binkeyekê serbazî damezrînin û hêzên xwe li wêrê jî cêgîr bikin ku çiyayê Metîna dikevîte beramberî zinara Kêste ku gelek nêzîkî Êkûdûn e Şehyan û herwesa Recep Tayyip Erdogan jî ragihandbû ku armanca wan ji vê operasyonê ew e. Bi yanî metirsiya terorê li ser sinûrê xwe digel Iraqê bi êkcarî jî nabiben. Helbet yanî eger li gor axiftina Silêman Soylu be we li zimnî vê operasyonê be yanî çêdibîtin ev operasyone zêdetir dirêje bikêşîtin lê tana ew yek diyar niye ka dê her li çarçovê vê operasyonê bî yaxud bi operasyoneka dînî yanî ber bi metîna û li wêrê ew armanc û ew hedefên xwe ku ragihandîn dest pê dikin. Spas bo zanyariyên te û mêvanên te. Hîn ji zinara Kêstel beramber bê hîn gel me bûn ji navberwariya. Gelek spas bo zanyariyên hewa.